Çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêvî me hûn destpêka vê xeleka hanê bi kêf û xweşî keliyên xwe bidin derbaskirin. Dubare em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em bûne mêvanê dayika xwe, dayika me jî di nava şinkayê de rûniştiye. Kam jê nas bikin di nava jiyana xwe de çi derbas kiriye. Dema te xweş bî yadê. Dem xweş be. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah hûn sax bin Xwedê we bistirîn înşallah. Sax be. Yadê navê te bi xêr navê te çi ye? Navê min Fatma ye. Ser çava. Yadê Fatma ji min re behsa xwe bik. Tu bi xwe jinek çawa yî? Tu dayikekî çawa yî? Ê wele ma çawa me bi Xwedê dayik her kes ji xwe razî ye. Bes de ez dibêm qey yanî ê min yanî ez ji ewil ya min de û heya taliya min de ez yanî heta riya îro. Belê yanî ê derdora te çitir dibêjin? Ma ê derdora min ji min ditirsin weke cinê ji ez min ditirsin. Belê. Xwedê eyletê malê a a malê giştik ji min ditirsin. Dayikekî wilo ji heq xwe derdikeve û cihê xwe di her tiştî digire ne wilo? Ez cihê xwe di her tiştî digirim û ez ji heq xwe têm der û yanî wexta çi yanî tiştek çawa çêdibe dawak çêdibe jî li malê de ez nahêlim ez gişî di zelal dikim ez hel dikim ez bi xwe çêdikim. Kesek nikare yanî li ber min ez bêjim wa wa kesek nikare tepilmîş bibe. Û zilamê min jî ev 16 sal wefat kiriye. Rehma Xwedê lê be. Ên miriyê te bijî. Erê Xwedê. Û Xwedê zarokê min biçûk bûn me û xwedî kir û min giş bi medrese jî kirin. Belê. Erê welleh. Û min wan zewicandin jî. E. Xwedê wan ji te bihêle. Sax bi yadê stara Xwedê li te be. Yadê niha ji min behsa heyata xwe bik. Tu bi xwe ji ku derê yî? Tu keça kîjan malbatê yî? Welleh ez bi esil ez necarî me û mala bavê me sax be. Mala bavê me ji serê Kaniyê ne. Em serê Kaniyê bûn. Jê digot mala Mele Dawid. Ez biraziya wî bûm, ez qîza birî wî bûm. Û heyata me rabû ev mala vaya mala bavê amojna min bûn. Min xwestin û qey qismet bû ez hatim vî gundî. Ez hatim ev gund jî law bîrek bû, me gişa bîrek bû, bîra hêlê bû. Walla min xwe dixist paş pîkê bîrê û min dewl digirt, min digot ez ê di bîrê werbim. Min newêrîbû, Xwedê wekîl be. E. Û îja werê em heşt sala bi vê bîrê man. Piştî heşt sala kehreba hat, kehreba me hat û Xwedê îcarê me bîrê xwe kolan û me wek dibêje xetas û me ê me anaka me dibex hemam ji ewilî dî ev 32 sal nîzamî ha. Giştik nîzamî, şuxlê me nîzamî yê. Û berî me ev gund wanî ko bû. Ne riya ziftê hebû, ne şoza lê tune bû. Wela dibû baran alemek li xwe diheyîrîn biçiyana bi riyekê de. Yanî gund ji ana va xweş bûyê. Bi Xwedê tevî binek tevî xweş bûyê. Mesa tune bûn. Berê xweştirî anha bû. Tevî kar hebû. Tevî kar hebû, te'eb hebû. Em mala xezûrê min bûn. Herî jî hebû, ka jî hebû. Me alîkariya wan dikir. Ez çer bikim, bûka mê malê bû. E. Bi Xwedê yadê kamerê çawa bike, dinya wayî. Anoka kul û derd pir bûne. E, bi wê çaxê mirin gelek tune bû. Yanî yek dimir, yekî xortek ba, keçikek ba, yekî ciwan ba ya digot çawa eva yanî alim gelkî ser diesirîn. Anoka nema werrêyî. Belê. Ana. Belê hingî tişt pir dibin. Pir bûne. Êdî însan dielime. Dikeve ser wî cewî han. Belê rast e. Belê. Erê bi Xwedê. Û ja wela mala bavê xwe jî ev wek dibêje ez keçik bûm. Û hîn ji zaroktiya xwe de emrê min 10 salî bû. Min dest Quranê kir û mewlid ana ez zanim bixwînim delîl xêrat e, Quran e. Vana ji keçikaniya xwe de min xwe eliman, ez min xwe lê kir zor. Berê xelkê tentene û ew qenewîç û evê çîk çêdikirin lê wana min çêdikirin. Keskî wek min nizanîbû. Erê bi Xwedê. Yanî niha dema te çêdikir te te xwe fêrî van tişta dikir kî alî te dikir? Kesî alî min nedikir wala min tenê alîkariya xwe dikir. Te ji xwe re xwe te çêdikir. Bi elîfê malê çêdikir, min perde çêdikirin, min min betanî çêdikirin, min her tişt çêdikir, min ji bo malê çêdikir. Ne ji bo firotinê. Heya ê ser terebêza vanê min giş bi ten bi desta çê. Bi ser televîzyonê bi nêwê min giş bi desta çêdikir. Erê welleh. Te çi şikil çêdikir? Te hez kir herî bêtir çi rengî çêkir? Bi Xwedê ana kava betaniyek li cem min e kesk û sor û zer e. Û erdiya wê min reş çêkiriye û gulê kesk û sor û zer min xistiye yê. Min şixulê alê çêkiriye. Niha ev betaniya te heya anha li cem te ye? Na heya anha li cem min e û ez ê anha rê we bidim jî. Belê, mêlê min nerin. Xwedê law min destê xwe çêkir min bi çel rojî min ew betanî xelas kir. Belê. Ser sîxa. Erê welleh. Yanê niha beriya wê te behs kir te got ewelî ez hatim vê de heft salê destpêkê em bê kehreba bûn. Em bê kehreba bûn. Niha wextê hûn bê kehreba bûn we karê xwe çawa dikir, we debara jiyana xwe çi dikir? Wele la debara jiyana me hema ez bêm qey bi Xwedê me ev li ku sivê dixistin fanos bûn berê em di diçûn yanî me ê hevî wextê hanê em sibê zû radibûn me têdareka xwe dikir me luksê xwe paqij dikir lempe fanos me tije gaz dikirin me dihiştin Bi bermîla me gaz dikirî û xaz jî hebû ha. Û me dikirî me heziriyê xwe dikir. A ev bû. Wele me jiyana xwe xweşik derbas dikir. Niha ber luksê wan te çi karî dikir herî zêde? Danê êvarî de wextê me re vala Bi Xwedê me ew carna me ew tentene ew qenewî çê dikirin. Erê bi Xwedê li ber wê luksê em ji xwe rûdiniştin te'lîl dibûn. Yanî ez wexta em hatin vê derê yanî em ev gund giş wek malekê bûn. Keçikê wan, pîrekê wan û zilamê wan û heta riya îro jî. Yanî yanî tu carî ezayek çê dibi dûrî van dera bê tê bê qey ev ezayî tu nizan a kê yê. Erê welleh. Yanî tiştê xweş di gunda de ev e. Hevgirtina wan tim heye. Kêfxweşiyek bi, dûr bi ji van dera xemgîniyekî bi, acizbûnek bi, mişkilak bi, tu dinere ehlê gund giş bi hev re dibin alîkar. Belê ew giştik wala bi hev dûr dibin alîkar ya dê. Xwedê ji ewil dû heya anoka di vay alîkar in û elhemdulillah gundê me yanî ne ew însanê çîk in, giş baş in, camêr in û û giş li hev dû dikin elhemdulillah yanî wek malekê ne. Belê. Ya di niha xwarinê wey berê çi bûn? Herî zêde berê we hez dikir hûn çi çêkin? Gi mala bavê te bî yan jî li vê E mala bavê min bû jî û wela law heya ez hatim vê derê jî firavîn tune bûn. Xelkê şîv tenê çêdikirin. Şîv jî û mêvanê te bihatana ew mêvanana te nî mêvanê şev derbaya tu êvarî ji wan mirîşk şerjêk ranaya. Mirîşkê malê baya ew ê mizgya ji ser wan êwanê sor bû ê çîk bûn yanî ez me şerjê dikirin me ji wan dikir şîv. Û bes ev ê nîro baya tê malhazirî dan ya ber wan. Yanî ew firavîna giran a gê me niha nîro dixwin. Me name êvarî dikir. Û rûnê hir bû û ev zeyt me pê tişt diqelandin. Erê welleh. Xwarina we herî zêde wilo bi tiştên giran bû. Ya dê niha hûn pê nedêşiyan hûn êvarî we wilo xwarinê giran. Na la em ji ku pê dêşiyan ano ka va em dihisin yek dibê meda me dêşû em kolonê min dêşû ez nika rakevim. Erê welleh. Ev Xwedê ê berê yanî xwarina berê xweştirî anha bû. Ji ber jî tiştên girêdayî malê bû ne wilo. Zanim mirîşkê te ji malê nin. Meselen yê berxa jî berxê te li malê nin. Nanê te ê malê bû. Belê welleh. Welleh anoka jî ez ewidî min ser yanî ana çar pênc kulekê min hene wan meşrûê me ne. Meşrûê me ne li gundê li Mişwalî ye. Çar pênc kulekê min hene ez pê sebra xwe tînim. Welo ev çêçik, mirîşk, ma wexta ana wexta mere merivana xwedî nekem li gundan e. Wê kî mas bidime, wê kî hêka bidime, wê kî çi bike. Eletûl nabe merev kirîn û çî bike. Aha ev îşeta gunda ev e. Belê. Niha jî te hezirê xwe penêr kiriye? Lewma penêrê çi îsal mane zû xela rabû wî. Yanî çê nebû, derfetê te çê nebû? Na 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 min ji di elb sê elbê zeytê pê bi danegirt. Belê. Ew jî baş ni'metek e. Erê erê. Hema mêvanek te bê tê deyne ber wan. Belê belê ni'met ni'meta Xwedê ye. Belê. Hîn em bi nêt bû me got em ê bikerin ê ma ka îja nizanim. Erê wallah. Ya dê niha destpêka hûn hatin vî gundî te dî tenê bîrek bû ji bo ge ge enî ê gund bi giştî ne. We çawa li heqên mesela we bi dorê distend we çi dikir? A a me dor bû bes ez te bêjim sibê zû em radibûn li mêja sibê. Belê. Û me yê û ker girê didan 40 mitro bû tûla wê. Ewa dihat heya vê derê serê benê wê. Belê. Û ker girê didan û zarokek li kerê siyar dibûn û yek li ber dewlê bûn. Me ew ava xwe me gişt anî malê bi bi satila û bi qazana me tanî malê me dadigirtin. E û esir jî me dîsa hinek av dadigirt. A a karê me ev Erê bû. her lazim bû we dihat we ji xwe re dadigirt? Na na ne her lazim na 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 ne ne her lazim dibû. Êvarkiya me tanî û sibeynî bû. Belê. E evaya me îca yekî li me li dor yekî pê yekî çê dikir. Belê rast. E e em li pê yekî bû. Niha bexçê te wan jî tune bû? Na na bexçe tune bû elhemdullah. Çima? Awa meşrû li wê dera ez bexçe çê nakim. Belê çima? Çimkî wa me kir û kir me tiştek ji dinyayê dernexist. Ne bi Xwedê. Yanî ne erd saxlem e Na na erd saxlem e. Bi Xwedê felah hiltînin û datînin. Ew baxçe ji me re çê dikin, ji me re tişta dişînin, Quran. Çi acaba belê te bi xwe çênekiriye? Na wela hewşa min kana. Şinkayet hewşê tişkî xweş. Kana ev hewşa hanê hewşa çê nabû. Belê. Çê nabû xwe ka minê me hewş em di orta gund de ne teng in. Belê. Erê wela. Wê min lê napirsim. Çêbû çêbû çênebû çênebû. Yani tu aciz nakî ji bo wê? Na xwe ji bo bexçe aciz nakim. Nikarim. Ê felah got bere ji lawkê min gotin ji gabarê min got got bera ka ca wir bes hema ji bo alîkariya me got ca min ilmê xwe ji bîra kiriye. Bi Xwedê wekîl be. Û ja min got min got ê min ez narim. Away bera ew ji xwe re çêkin. Ja wela me bizir ji wan re anî û şitil anî û çîk anî malikê çêkir. Wela bi Xwedê ana kulekê min jî cem wan in ew didoşin û ji min re dişînin. Erê welleh. Ya dê niha heyata te li vî gundî çawa derbas dibe ana di van kêliyan de? Te dî em hatin jî tu di nav civatekê de rûniştî. Erê na na dora min elhemdulillah civat heye. Zarokê min hene keçik hîn du keçik mane li di hundir de ne. E û bûke min yek li hundir ê a dinê way ew jî ana ka li dirbêsiyê ew zarokê xwe wê ana ka belkî heya kaxetê wan çêbû wê herin derkevin ji derve. Li nêm sa zilamê yê nêm sayî. Erê bi Xwedê. Zarokê min di don yekî xort û yekî bi jin li nêm sane. Xwedê wan ji te re bihêle Rabbî. Înşallah tim wilo kêfxweşiya wan Sax bê Xwedê Teala ji we razî bê Xwedê we bistirîne. Ya dê seyarê me hene û gund û bajar li cem e nîv saet ma çî? Belê. Çi lazim bi hûn der berê xwe didin bajar û hûn dirin. Belê em derin tînin. Ana ka wa xaniyê me li bajar heye jî bes em narêne yê. Çima ya dê qet ji heta gunda. Na na wele ne ji heyata gunda ê Wexta rizqê me li kî derê be me lê ser rizqê xwe be. E me lê ser rizqê xwe bi yadî. Rizqê rizq elweltirî ji gişî ye. Erê yanî rizqê me re wek ewledê me re şêrîn e. E yanî erdê me li vir in li Mişwalî heye, li Sêgira heye. E îja werê xaniyê me ana li wir heye, li Dirbêsiyê heye. Bes ca min û zarokê birê min tê de ne. E. Ya dê niha tu ji xwe ji serê kaniyê ye. Adatê wir û adatê vir te wek hev dît wextê di destpêka te hat? Na, min wek hevdû nedît. Zehmet bûn ça bû? Tu bikî neke adatê hinek dixtelif e. Erê îxtîlaf hebû. Adetê bi bajar û ê vê derê ne wek hevdû bû jî. Yanî beled yanî ew dera yanî serê kaniyê xweş bû. Û em çûn serê kaniyê aliyê viyalî hîn hîn nih karebe hatêyî. Em li hêla viyalî bûn. Yanî em ne li orta beled bûn jî. Îja ana va beled hatî viyalî. Hema em li paş mesrefê diketin mala me. Erê welleh. Xwedê beledê serê kaniyê xweş bû. Û îşallah wê vegere bi qeweta Xwedê û Resûlallah û Xwedê Teala xwîna van şehîda jî li erdê nahêlê û Xwedê Teala îşallah wê bi ser kevin wê viya min ji Xwedê û pêxembera eyî. Û tiştek namîn Xwedê çê nake. Belê ya dê her tişt dema mere teebe digihê distê mere. E e tu ne tu pariyê xwe ne cû nar xwarê tu ne teebe teeb ma tu ne teebe tê tê ji kî derê bîne. Belê rast e. Ebeden ma. Însan bi keda xwe û bi teeba xwe digihê tiştê dixwaze jî. Ebeden ebeden mal mal wexta ke tu li dû nerevê ew ê ew ê ji cem te her. Belê rast e. Ebeden wê wê ra wê wek wek mala ke bar ke wê here. Lazim tu li dû rizqê xwe bi. Ma ez herim beled rûnêm û zarokê min hel beleda rûnên. Em li vir kar nakin. Felahtî, felahê me ji dêrê ne, ji şedadê ne tên. Na wela ne zarokê min ne ez bi Xwedê ana ka vay awa te wa giş ji xwe rûniştîne li hundir û ebeden. Ya dê niha te tiştek jî got te zarokê xwe jî mezin kir bi xwendin û bi ev te gelek kar jî kir. Te çawa wan bi xwendin kir û te karê xwe jî Wela min karê xwe jî berdewam dikir û min bi wan xwendin jî dikir ez wehîd bûm law. Ev anoka vay di keçikê min sê mamoste ne û lawik mamoste yê. Li da hema bekelorya erebî derxistin keçikê û lawik. Û anaka îca kurdî xwendine anaka çar heb Ji mala me mamoste ne. Ê din ê heta sefê niha bûn. Zarokên wan ê din heta sefê keçikek jî a mezin ew ya sefê şişa bû. Wan ê din sefê niha bûn. Ê erebî ha. Û îja ana îja dest bi kurdî kirin bûn mamoste. Zimanê me yî mamê. Belê rast e. Wala e. Yadê tu jî xwe naxwaz xwe bielmînî zimanê xwe. Zimanê kurdî. Tu bikî ne ku wê zehmetî hebe. Yadê gelek teeb dîtiyê. Ev mala me wexta ke dihatin heval dihatin cem me. Belê. Berê rê herî bû. Ke timî di keçik û xortek dihatin. Îja îja botê wan giş dibûn herî û çekê wan şil dibûn wê bihatana êvarî me me got de rabin herin ser xwe bişon çî bikin me gorê wan botê wan li ber fanosê bûn. Me sobe da dida kehrebe jî tune bû wê çaxê. E me yê min ê ew me çû xizmeta wan dikir şîv ji wan re çê dikir û wê biba sibe wê biçiyana. Carna min çekê xwe dida wan çekê wan zihanet bûn. Xwedê wekîl bi meha çekê min cem wan digot her bi xwer bibin. Ev berê te îca bûn û qemîs û kenzem me li xwe dikirin. Erê ma ew jî keçik jî werê bûn ha keçikê ê berê ê heval werê bûn. E çebûn û kenze wan li wan bûn. Îca min ê xwe didan bi meha îca heya gil min vedigerandin. Erê Heta te xweş bû. Heta xweştir Tevî kar û alîkarî jî tim alîkarî dikir min zarokê xwe nîro wê wê bihatana min zarok di xew radikirin û teb'en gundê me jî gelekî baş bûn yanî ji hevala hez dikirin. Camêra ew hinek yesarî bûn hinek şoî bûn hinek ê yanî ê me tenê heval apoçî bûn. E zilamê me ji 84 de li Siûdiyê bû bi hevalan re bû alîkariya xwe dida. Û heta roja çû jî û heta riya îro jî em em yanî hevalê kevn in. Belê. Em wek dibê xwîn nabe av. Û giş zarokê me ne. Heçîkê şehîd dikevin evana giş zarokê me ne. Yanî dibê nebê em gelkî li ser wan esir in. Giş ji ê çiyê û ê vir tev di. Yanî gelek ji vê malê xericî ne û çûne. Saeta te xweş bi yadê, saeta ya bo malbatê bi giştî jî. Kêfxweş bû me te nas kir. Sax bi yadê Xwedê te. Me behsa jiyana xwe jî kir. Wela jiyan law ema jiyan ev e. Ev siûbet jî heye û kêf jî heye. E dinya ev e. Xemgînî jî heye. Xemgînî jî heye. Xweşî jî hebû nexweşî jî hebû. Me ji xwe re derbas dikir. E me digot vera derbas be. Ê ka me çawa bikin? Saet xweş bi yadê. Ha te xweştir bê. Me te jî ezbam te. Na yadê ser çava ale wesalen. Înşellah hûn tim hebin û hûn bi ser kevin hêviya min ji Xwedê heye. Înşellah Xwedê Teala we tim serxîne û xwîna van şehîda li erdê nemîne Rebbî. Sax be. Saet xweş. Spasiya we dikim. Sax be. Rehmetê bavê we be. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, em kêfxweş bûn bi dîtina dayika xwe, bi hêvî me we jî kêliyekî xweş û geş derbas kiribin, ji bona we dibêjim bi xatirê we.